An Abdullah ibn Amr radiyallahu anhu qal qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem men samete neca. Gelê Musulmana Peygamber aleyhi salatu vesselam te vê hedîse hanê de nîşamet det men samete neca her kesekê bêdeng bît yani bêdengiyê parêzît ev mirovê hanê dê necahetê û serferaziyê înît. Bimana ew mirovê bêdeng bê ji gotina neheqiyê ji gotina batilî ew mirovê bêdeng bît ji wan gotinê ku çi mifayê negehînê dînê wê zêde neken yani çi mifayê dînê wê de neken ew axiftinê dibine egerê hindê ku arîşe û muşkîlet malê darî bidin eva henê ew mirovê xwe bêdeng ket evan evan axiftinê tenê de wê gavê dê necahetê û serferaziyê înît. Ku çend cara negotina axiftinekê Eger ev mirovê henê bêhna xwe fereh kiribe, ev axiftina henê negotba, ev mala henê de bête parastin, telaq çênedibû yan jî kuştin netate kirin, lê belê gelek cara axiftineke bi serê ezmanî bo egerê hindê xwîn bê deriştin û her wisa mal jî ji nav bêne birin. Teb'en eva henê wê çendê naragehîn ku însan yê bêdeng bît hemî wexta de, nexêr. Belku di hindek dema de her kesekê biaxivî dê dê necahetê înît. Bîmane dema mirovek îstîhzayê bi dînê Xwedê diket pêtiviyê li eve cihê henê mirov biaxivît û bersiva wî bidet. Yan jî li evan dîwanê di henê re nîte xwarê bi ecizî ve şeva dîwanê di henê rabît û derkevît. Û her wisa dema dema munkerek tê de kirin. Pêtiviyê eleqen mirov bi axiftineke başî bi şêt ev munkerê henê raket. Dema mirov dibîte şevan mirova gazî keret hindek ku ev munkerê henê nemînît, wê gavê mirov eve çende henê Xwedan xêr dibît û necahetê dînît û serferaziyê dînît. Lewma ev axiftina henê men samete neca gel hedîsê dît Pêxemberî aleyhî selat weselam nîşa de ku eva henê behsê hindê ye ew însanê xwe bêdeng diket iş axiftina neheqiyê yan jî ew axiftina eger xwe heqî jî bît wextekê de ku dê bîte egerê fitnê û fitna dê mestir lêt li wi deme mirov xwe bêdeng biket eger ne ne meqsed pê evê ye vêca li hemi dema û li hemî wexta mirov yê bêdeng bî dê necahetê nexêr belku di hindek dema Mirov baxivît, mirov dê necahetê nît û dê serferaziyê nît, mirov dê bibe şewan mirovayê ku gaziya dînê îslametî diket û dînê îslamê li ber xelkê şirîn diket. Welhamdulillahî Rabbil alemîn, wesselatu wesselamu ala nebiyina Muhammedin we ala alihi we sahbihi ecmaîn.